Ev jî canibê sereke yê yanî ku danûstandin ser çêdibe û gengeşe ser çêdibe. Ji ber ku krîza Sûriyê îro em beşek ji welatê Sûriye û em beşek ji opozisyona Sûriye çi baradoxê biryarê navdewletî heyî derbarî mesela kêşeya Sûriye pê yanî rola wê li ser hemî milatê Sûrî tê kirin. Tekezkirina civata û helwêsta Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye ku yek jê yanî ya çareseriya herî hêja çareseriya siyasî ye gorî biryara navdewletî 2254 ew ya ku berjewendiya hemî aliya diparêze. Yani berjewendiyê hemî etrafê heger dewletê mezin bin, heger dewletê dorober bin, herêmî bin, heger miletê Sûrî bi xwe be ya ku ji ber ku biryareke navdewletî ye û yeksanîkî ku di nav yanî Sûriya ji vî warî derkeve ber û Sûriyeke pêşerojê, Sûriyeke ku cihê Sûriyî ne hemiya tê de hebe. Ew ew baştirîn çareserî ji kêşeya Sûriyê re em dibînin. A dî kêşeya Sûriyê meztir e ji rêkeftinekî nav du terefan. Nexasim pêşhatên dawiyê û wek şiklê rêkeftinekî nava Tirkiye û rijêmê de û serperiştiya welatê Rûsya eva he em dibînin ku kêşeya Sûriyê meztir e ji ku du teref îtîfaq bikin. Kêşeyekî dewlî ye. Etrafê dewlî tev pê mehnî ne. Û ser vê esasî em ne gelkî ne gelkî bawer dikin ku no ew rêkeftin wê here heta berî hilbijartinên Tirkiyê wê tiştekî wiha çênebe û baweriya terefkî wiha terefê dî jî naye niha heta hingê. Mesela yanî koçberên Sûrî çawa vegerin ev jî axaftinek e. Koçber divê rijam rijêm efûkê am derxe vê destê xwe ser milk û malê wa wê xelkê rake heta ew xelkî jî vegerin xelk jî Tirkiye nikare her kesî hemiyê vegerîne beynema wextê xelk vegere ji kempekî bê kempekî de emeliyen ne vegere ev e. Belê. Ev xelkê siyasî ne her welatek berjewendiyê wî heye û her welatekî tengaviyê wî di hundirê yanî welatê wî de ev mesail hene dixwazin bi mesela Sûrî û mesela lacînê Sûrî. Ve nêrîna Partî Demokratî Kurdistan Sûriya di vê mebestê de tiştekî me dî jî heye. Em hez dikin Tirkiye yan çi aliyê dî yê heger yê peywendîdar bin me re yan yê ne peywendîdar bin me re. Cawazîkî bikin navbêna hebûna miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriyê de mabêna hêzên Kurdî yê ku ji derve hatîn hatîn Sûriye de. Heger nakokî û mişkilê wan gel wan heye bila bizanin miletekî Kurd di Sûriye de heye xwe di ser ag erda xwe ye û dixwaze rolek wî di pêşeroja Sûriye de hebe ji we nabin cihê nakokiyên dijberîkî de her alîkî çi aliyên herêmî yê ku deverê de yan mesalihên navdewletî. Baş e. Wekû kurtayî helwêsta Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye.